زاروکên Daişê cêlîkên Xezeba siber rojê. Ji 2004 heta 2019 Daişê herêmeke berfireh a li Sûriya û Iraqê vegirt û hikmê xwe bi şilfa şûr û lûleya tifingê gerand. Di maweya wê desthilatê de Daişê dibistan, dersxane û fêrgeh xistin jêr siya alaya xwe ya reş û zarokên herêmê girin ardûyê şerê xwe. Daişê bi salan zarok derbasî perwerdekirinên hizirî û çekdarî yên tund kirin û li ser nehezî û kuştina mirovan bi xwedî kirin. Her wiha hêzeke taybet a zarokan pêk anî ki nav de gelek zarokên êzdî yên ku Daişê ew di dafka şer de werkiribûn di êrîşên bereya pêşîn de dihatin bikar anîn. Piştî ku hêzên Sûriyaya Demokratîk di adara 2019 de pişt li Daişê şikand û serdestiya wê bi dawî kir, cîhan lêhay bû wekî Daişê çi felaket di nava civakê de hêlane. Di encamê de bi rêveberiya Xweser xwe li ber bobelatekê dît. Zêdeyê 700 zarokên Daişê yên şerkir û 8000 zarokên ji malbatên Daişî yên ji pêncî dewletî bûn kilîdeka reş û li deriyê Rojavayê Kurdistanê ketin. Ew zarokên ku tevîdayîkên xwe li kampên hol û rojê dihatin akincî kirin, heta roja îro ji hêla dayikên xwe ve li ser îdeolojiyeke tund û nefretkêş tên perwerdekirin û roj bi roj tirsnaktir dibin. Bi rêveberiya Xweser her û her hewl dide wan zarokan ji nû ve perwerde bike û vegerîne jiyana normal. Di vî warî de jî bi rêveberiyê du navendên ji nû ve perwerdekirina zarokên Daişî yên li Rojavayê Kurdistanê ava kirin, lê ew her dibêje ku barê wan ji derfetên wê girantir e. Wekî din li gel bangawaziyên bênavber piraniya dewletan nemaze dewletên Ewropayê welatiyên xwe yên Daişî wernagirin û hemû daxwaz bê bersiv dimînin. Civaka Rojavayê Kurdistanê jî her du wê tirsê de ye û dipirse çima civaka navdewletî xwe ji Daişiyên xwe dişo.